demên dawî de li Tirkiyeyê bûhabûna avahiyan rojevê de ye û civak ev demekî dirêj e li hemberî bûhabûna avahiyan û kirêyan bi bertekin. Bi vebûna zanîngehan re êdî xwendekarên ku 2 salin ji ber nexweşîna koronayê bi malbatê xwe re dijîn jî ji malên malbatê xwe veqetiyan û derbasî bajarên kulê dixwînin bûn. Bi vê re êdî rewşa avahiyan bû yek ji mijara sereke. Li gor lêkolînên ku hatine kirin di navbera meha tebaxa 2020 heya tebaxa 2021 li tevahiya Tirkiyeyê rêjeya kirê ji sedî 55 zêde bûye. Li gor vê lêkolînê kirê herî zêde li bajarên Nevşehîr, Mûş û Elihê zêde bûne. Li gor heman lêkolînê par li Amedê kirê avahiyekê 105 metrekarê bi 1205 TL'yê bû. Li îsal heman avahî bi rêjeya sedî 104 bûye 10,900 lîre. Buhayên avahiya tenê kirê de nîn elbet. Heman buhabûn di standinê de ango kirênê de jî derbasî dare. Kêmasiya di hejmara avahiyan de veguhestina bajaran, zewacên nû û destpêkirina zanîngehan jî xwestina avahiyan zêdetir dike. Lê hejmara avahiyan qasî xwestinan tune ne. Dema li cihekî xwestin hebe û pêşkêşî tune be buha zêde dibe. Me got bi vebûna zanîngehan re xwendekar bertekên xwe yên li hemberî zêdebûna avahiyan nîşan didin. Xwendekar çima bi bertekin? Li Tirkiyeyê 705 wargehên girêdayê saziya wargeh û krediyan hene. Ji xênî wargehên dewletê nêzê 4000 wargehên taybet jî hene. Xwendekarên ku nikarin li wargehên dewletê bimînin ji bûhabûnê wargehên taybet bigazincin. Lê xwediyên wargehên taybet jî dibêjin ku em neçarin buhayên wargehan zêde bikin. Lewra ji sedî 5 buhayên xurek û fatûreyên zêde bûne. Xwendekarên ku nikarin zêdebûna kirê û wargehan bidin li bajarên ku lê zanîngeh dixwînin derketine qardan û dibêjin em nikarin bihevin. Li Tirkiyeyê di navbera salên 2002 û 2003 de hejmara zanîngeha 21 bû û hejmara xwendekaran jî 206,010 kes bû. Di navbera salên 2020 û 2021 de hejmara zanîngeha derket 5 nehan û hejmara xwendekaran jî bû 1,288,707 kes. Lê hikûmetê li gor zêdebûna xwendekaran wargehan ava nekir. Me di bernameyê din de jî gotibû. Hükümet pereyê ku di şer de xerç dike, pereyê, perwerde û ramedanê ye. Gelo buhayên avahiyan çima û çawa zêde dibe û kîvam avahiyên buha distîne. Dewleta Tirkiyeyê ji bo ku hemwelatiyên dewletên din bibin hemwelatiyên wan, dibêje kî bi 250,000 dolarê li vir avahiyekî bikire û 3 salan di destê xwe de bihêle dê bibe hemwelatiyê Tirkiyeyê. Heta îlona 2018 jî ji bo ku kesekî biyanî bibe hemwelatiyê Tirkiyeyê hewce bû ku di bankayê de 3 milyon dolarê wan hebûna. Yan jî avahiyekî bi 1 milyon dolarê bisandana. Hikûmet ji ber tunebûna dewîzan vê rêbazê guhert. Ji destpêka sala 2021 heta niha 24,983 avahî ji aliyê biyaniyan ve hatin standin. Di 3 salên dawî de bi tevahî 134,100 avahî ji aliyê biyaniyan ve hatin kirî. Li gor daneyên heyî herî zêde welatiyên İran, Afganistan, Irak, Yemen, Çîn, Filîstîn, Ürdün, Libya, Mısır û Pakistanê li Tirkiyeyê avahiya dikirin. Em verin ser mijara ku avahî çima buha dibe. Sedema yekemîn tunebûna avahiyan e. Êdî li Tirkiyeyê avahiyên ku tên çêkirin têra civakê nakin. Bilawere bîra we me di bernameyê din de jî gotibû. Heke tiştekî ku tê xwestin kêm be wê demê ew tişt buha dibe. Li gel ku ew qas pêwîstî heye, gelo çima avahiyên zêdetir nayên çêkirin? Sedema wî jî ev e. Buhayên amûrên avahîsazî her diçe zêdetir dibe. Hikûmet çima van buhayan kontrol nake? Çünkü piraniya amûrên avahîsazî ji welatên dervan tên standin. Ji ber wî jî heta dewlet bi xwe hilberînê neke nikare buhayên amûrên avahîsazî kontrol bike. Li gor daneyên Tuyîkê di meha çileyê de ji sedî sî, di meha Sibatê de ji sedî çil, di meha Haziranê de ji sedî 503,7 û di meha Tirmeyê de jî ji sedî 506,42 buhayên amûrên avahîsazî zêde bûne. Mînak tona hesin 7,000 derbas kiriye. Ol gor avahîsazan ev rewş wiha bidome dê buhayên avahiyan jî zêdetir bibin. Herî dawî bankaya navendiya Tirkiyeyê rêjeya faîzê ji sedî 19 daxist 18. Li gor abûrinasan divê daxistinê jî li ser amûrên bandorekî neyînî çêbike û enflasyonê zêdetir bike.